Temaşevanê me yê delal, cejna we rojê pîroz be. Emrê min bûye 57 sal. Min cejna biharê, havînê, payîzê, zivistanê gelek cara dît. Ez ê ji we re qala rojiyên me yê berê û cejnên me yê berê bikim. Meha rojiyê ku têketa havînê berbanga sibê Hecî Seyîd Hesenê kekê min li mêja sibê dikir û me hişyar dikir. Em diçûne zeviyê de dixebitîn. Kekê min ê Hecî Seyîd Hesen bi rojî germa havînê heta êvarê tirpan dikişand genim diçinî. Em bi dengê melê êvarê ve dihate mala xwe me şîv dixwar. Piştî li mêja Eşayê em radizan. Dema paşîvê merivekî ji gundê me qûşxaneyekî û heskekî di destê wî de bû. Li ber paca, li ber derya heskê li qûşxanê dixist, gazî dikir û digot, Rabin paşîvê. Çend ro derbas dibû, me ga û gamêşa ve sapê xwe dikişand, li ser bêderê radixist. Qasî hefteyekî kam li ser bêdera digeriya. Cara ewil wergerandina bêdera gelek zehmet bû. Damarê pişta me diqetiya. Me tîx çêdikir û dida bayê. Ka û genim ji hev vediqetiya. Carna bayê sayî an jî bayê ecem nedihat. Me virvirka mala Kazimê Hecî Îbrahîm an jî virvirka mala Sedîko dianî. Ku meha rojê têketa zivistanê karê giran li ser milê jina bû. Tewn dar dixistin. Jinê malê rojî digirtin emenî û an jî xalîçe çêdikirin. Hecî Fatma jina kekê min ê Hecî Seyîd Hesen, Xezala jina kekê min ê Seyîd Huseyn, Siltana xwişka min, biraziyên min Horînaz, Serînaz, Safînaz û Hediya li ber tewnê ranedibûn. Fitara xwe vedikirin, dîsa heta nîvê şevê li ber lemba qazyaxê emenî çêdikirin. Rehmetiyê dayika min jî kewaniya malê bû. Xwarina malê çêdikir. Hecî Fatma jina birayê min pisporê tewnê bû. Nexşekî rind di emeniya kîjan malê de bidîta di mêjiyê xwe de cî dikir, di tewna me de jî dineqişand. Beriya eydê gazî zeyê malê dikirin. Mezinê malê diçû mesrefa eydê dikir. Gundiyê me da pisporê dirûtinê yan hostayê dirûtinê di serî de Hecî Fatma jina kekê min, Esliya jina kurapê min ê Hecî Seyîd Emer, Zeytûna jina Awid û Seyrana jina Mele Şewket bû. Seyrana jina Mele Şewket bi tenê cilê mala merivê xwe didirût. Şagirtê wê jî yanî çiraxê wê jî qîza wê Ayten bû. Şagirtê Hecî Fatma jina kekê min Horînaza biraziyê min bû. Şagirtê Zeytûna jina Awid jî qîza wê Zenûre bû. Zenûre bûka me ye. Şagirtê Esliya jina kurapê min jî qîza wê Fatê bû. Xelkê gund beriya eydê perçê qumaş û qedîfe an perçê dinê dibirin ba pispora didane digotinê. Marka makîna Hecî Fatma jina kekê min sînger bû. Pirtiyê anîbûn bi meqesê ve dibirîn. Heta derengê şevê keplê makîneya sînger dizvirand û cil didirût. Paşê jî makîna sînger da Horînaza biraziyê min. Êdî Horînaz karê dirûtinê dikir. Wê demê elektrîk tune bû. Êvara eydê hediya biraziyê min Gelê me bi utiya komirê ve utî dikir. Dibû sibe, zilamê gund diçûne mizgeftê li mêja eydê dikirin. Di mizgeftê de eyda hevdu pîroz dikirin û diçûne goristanê. Fatîhe li ser miriya dixwendin û diçûne eyda malên li zêmê xwe. Zarokê gund qefle qefle digihîştine hevdi, tûrikê wan di destê wana de bû. Mal bi mal digeriyan, tûrikê xwe tijî şekir dikirin, dihatine mala xwe. Piştî eydê xelata zeyê malê didan. Bi dilekî şa zeyê xwe rê dikirin. Eyda gunda rojekî tenê bû. Bi wî tehrê eyda gundê me diqediya. Vê gavê bi xatirê we.